Piştî diyarnemana sê hawlatiyên nahiya Şêladizê bo maweyê hefteyekê ku her sê birayên êk bûyne bi navê Tahir Mihemed û Mecîd Mihemed û Remezan Mihemed, ev her sê biraye li gundê Nêrwesîtû ji layê firokeyên cengî yên Tirkiye ve hatîne bombebarankirin û her sê bira şehîd bûyne. Ay Xwedê mala Tirkan xirab bin înşallah. Ax em ji wek Ev her sê biraye bi mebesta çûna înana gil û giyayê buharî û xwedankirina terş û tewalî seredana gundê xwe kiribûn û her sê xêzandar in û kes û karên wan jî bi vî awayî behs dikin çawan hatîne şehîdkirin. Eva xutbeke çûy gelek texîr bûn. Hevalekê me mirovekî wan jûr dihate ve gotê her netona mirovê xwe ihtimala tayorê lê dabîtin. Ev rû saet pêncê spêdê em çûne tonê. Em çûne wê me dîtin du bira layekî jî layekî her sê şehîd bûyû. Mêşê teyberên ke mêş hebîn wêrê çû tana mêşê dixwe tayar Tirko havêtiyê şehîd kirin. Me dixwaziye heye ku îlacê bête kirin kes neşê ji malê xwe derkevîtin. Yanî kîlometrekî tu derkeve bîde qesba Tirko lê tête kirin ku dem hêvîdar îlacê lê bête kirin. Mawê çendîn salan e devera Nêrwerêkan ji layê firoke û topxaneyên Supayê Tirkiye ve dihête bordûmankirin û ta niha bi dehan hawlatî şehîd û birîndar bûyne. Mawe mawê Kurd hûnê dibînin ku firokên cengiyên Tirkiye û topbarankirina wan ya deverên sinûrî û van gunda ya berdewam e. Ev di mawekê kêm de nêzîkî deh şehîda, 12 şehîda, 13 şehîda li evê deverê hatine şehîdkirin. Bordûmana firoka û topxaneyên Supayê Tirkiya bo ser gundên deverê ya berdewama û çendîn zerarên giyanî û madî ber bi hawlatiyan ketîne û ta niha jî hîç helwîstekê fermî ji layê layenên peywendîdar ve nebûye. Dildar Arif Kurdsat News, Şêladizê.